Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk biret rezdar, salavet Xudê ser hamiya bin her ceyên lê bin. Dua dikem Rabbil Alemin xêrê û bereketê bixte nav xêzanê tewe de û nav malê tewe de û nav komalgeha me hemiya de inşallah. Ev Xudê hez ket em dê buha babetekê nî em dê behs keyn. Ew jî babeteke rastî yê bûye musîbet nav civakê me de. Ji ber hindê em hez kên em vê babetê bînne xwar, babetê muxederata û babetê mey û ereqê û xemrê û muxederata ku bûye mirov şêt bêjin nêzîk e dibîte diyarde heke nebîte diyarde ji nav komelgehê me de. Dergehê hatiye vekirin û dergehê vekiriye û cihêl û genca û tu sehke nav texa genca de. Wê rojê zalamekê behsê kurê xwe dikir, got kurê min çibû tapkanê, gotê êkê ilkeyî dabû vê ilk xwar, gotê piştî hingê gotê hema gotê wekî taqekê bû çêbû hind peyd bû, got hisêb ke yanî nediwastiya. Gotê gote bavê xwe bab tiştekî wisa ye hey, îna bavê wî gotê kanê da sehkênî. Ew ilik îna bir sehkirê ev ilikê henê wekî muxederekî ye dixotin. Ezayê cismê tu wî, ezalatê tu wî nahêlîtin biwastin te'bê tu wekî em dibêjinê misekenekî ye. Hema ev xwe daxiliya xwe de gelek te'bê tu wastê. Vê jî ev e heke tu sehkê heke ev e nav tabkanê de wisa bît, nav cihê riyazê de wisa bît. Nav sîkê de û nav medresê de û nav xelkî de û nav komalgehê de gelek ya mişe bûy. Xas diyarda vexwarina Iraqê hind kiçikayê telefonê dikirî dibêjinê Seyda kanê evê vî zalamî ez şî pê bikem an ne dibêjitê Iraqê vedixotin kanê şî pê bikem an ne. Rastî û gelek jinka jî wextê dibêjin zalamê min Iraqê vedixotin yê bûye musîbet û bela bû. Wextê behsê mişkilê dixwe diket bêhn jê têt xwe paqij naken. Tête malê sekiran, zarbal mal der. Ev hemî diyardeka mezin e nav civakê de xêzan berev telaqê çît, kêşe bo xêzanê çêdibin, kêşe bo mal û eyalê çêdibin. Ev hemî kêşe ne bo komalgehê çêdibin. Vêca ji ber hindê me bi giringî dît rastî em vê babetî ser muxederata û ereqê û tiştê bêhuşker em bêjîn. Di ayînê îslamê de ka çawa ye? Ege em sehkeynê ayînê îslamê û hemî diyanatê semawî, tu berê xwe bide yê tekîd ya li hindê kirî, pênc tişta lazim e em parêziyê ser bikeyn. Êkê ji wan a mesela dîn. Dîn, dînê xwe em parêzîn. Û em pêgiriyê bi dînî bikeyn û parêziyê ser dînê xwe bikeyn. Ya duwê nefs, nefsa xwe, yanî em parêzîn vê nefsa he. Ya sêyê mal, malê me em parêzîn. Can vî canibî de ku pîç nekeyn û canibekî dî de bi rêka dirist em serf bikeyn. Yê canibê dî namîs, namîsê em parêzîn. Em nehêlîn namîs bi rêkê xelet yanî bihêne serfkirin û teamul gel bêdekirin û rêka dirist em deyne karî. Û her wasa eqil, Xwedê eqlê daye me, naçivît em eqlê xwe pîç bikeyn û berev nemanê ve beyn û bêhuşker, madêt bêhuşker deyne ber madêt bêhuşker. Eger em bên sehkênê ew egerê egerê bîte eger ku evan her pênc her pênc parêziya evêt ku Xwedê gotiye me parêzin evêt pîç bin egerê tu çi ne eva pîç dikin. Eqlê pîç diket, dînî pîç diket, nefsê pîç diket, rihê pîç diket, namîsê pîç diket ev hemî tûj binê ku bîte tedmîr, bîte xirabker bo van hemiya ereq, ereq û muxederat û ev madêt bêhuşker. Û heta nergîle ev jî zimnê vana tê tehsêbkirin, cigare jî zimnê vana madê bêhuşker tê tehsêbkirin. Bes po çi ye? Me giringî nedaye, îhtîmam me daye. Ew rêka êkî ye cigare berê min bite nargîlê, nargîle berê min bite ereqê, ereq berê min bite madê bêhuşker. Lazim e ev hemî bihêne rakirin. Çimkî di şerîetê de ev hemî heram in. Û fetwayê hatiye dan, mecme'ê fiqhî fetwayê daye ku ev çi tenê heram in. Boçî? Çimkî mudemmir in. Mudemmir in, xirabker in. Bo her pênc parêziyê me behs kirîn. Em bên sehkênê rastî ev madê tenê evê sikir ku yê sekiranî jê çêdibîtin. Sehkêne ziyanê wê. Ziyanê wê canibê dînî ziyana ser me. Canibê sihî, tenduristî ziyana ser me xereka. Canibekê dîtir em bên berê xwe bideynê canibê malî û îqtîsadî rastî mudemmir e û xirabker e yanî bo canibê malî û îqtîsadî. Heta bo dewletê jî. Bo dewletê jî ne bo bo takekesî. Bo takekesî, bo xêzanê, bo dewletê. Canibê civakî komalgehê wek xêzan, wek komalgeh ev madê bêhuşker û ereq û nargîle û evê tenê rastî yanî musîbeteka geleka mezin e. Vêt em bisilman, çimkî em bisilmanîn. Me gotê em bisilmanîn. Û em ê dibêjinê ev tiştê ziyan gehîte me û komalgeha me, lazim e em wana xirab deyne paş. Dewlet jî tîvî harîkar bît, xêzan harîkar bît, zengîn harîkar bin, em hemî harîkar bin da komalgeha me komalgeheka paqij bîtin. Em hemî bîne harîkar evan tiştêd xirabker hemîya bideyne paş. Sehke ziyanê wê yê canibê dînî çend ziyana tê de heye. Bo nimûne pê Rabbil Alemîn behsê ereqê dike dibêjte ew kesê ereqê vedixwtin ereq madekê bêhoşker e ku pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yanî Rabbil Alemîn ya ser me heram kirî înnemal xemru wel meysiru wel ansabu wel ezlam ricsun min amelî şeytanî fectenîbûhu Leallekum tuflihûn, Înnema yurîdu şeytanu en yuqi'a beynekumul edawete wel bagdae fil xemri wel meysir. Zehkê, qumar û ereq vexwarin ev herdukê tenê çi peyda diketin? Ve yasuddakum an zikrîllahî, Berê mirovê ji zikrê Xwedê û dînî û diyanetê werdigerît. Nahêlît tu dîndar bî, nahêlîtin tu niwêjê bikeyî, nahêlîtin dilê mirovî req diketin. Feîzen divêtin em madem ev e wel mirovî diket, mirovî bê dîn diket, diviya mirov xwe jê bidete paş. Pêxemberê gotî sala selem berî qiyamet rabît. Êkê ji nîşanê qiyametê ev ye ku gelek ereq û yeşrebul xemr, gelek ereq dê mişe bîtin. Ev e belge se hindê. Vê gavê ereq geleka mişe bûyî, lazim e em çi bikeyn? Îşareteke, huşdariyeke pêxember dide me sala sebin ku em xwe jê dîr bêxîn, em lê hişyar bîn û em xêzana xwe de hişyar bîn, nehêlîn eyalê me tûşî ereqê û madê bêhuşker bîtin û evê nergîlê û cigare kêşanê bîtin. Ereq û ev tiştê bêhuşker rastî dibine egerê hindê gelek gunehê mezin bihêne kirin. Pêxemberê gotî sallallahu aleyhi ve sellem El xemru miftahu kul miftahu şerri kullihî. Yanî kilîla hemî gunehan e. Ereq madê bêhuşker Kilîla hemî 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 gunehan em bike. Zinayê, kuştinê, diziyê, talanê hemî tişta. Heke te dît mirovekî ev hemî kirin bizane ev mirovê henê tûşî van tişê tenê bûyîn. Bîte eger hindê ku mirov uqubatê mezin rastî bixwetin roja qiyametê hem dinyayê de jî hem axretê de jî. Kullu muskirîn xemr Her tiştekê sekran, her madekê mirovî sekran ket, gêj ket bizane ew ereq e. Û her we kulu xemrên heram. Û Rebbil Alemîn soza daye ser xwe, ew kesê ereqê vexwit û berdewamiyê bidîte ser vexwarina vê ereqê, bêjtê roja qiyametê en yu'tiyehu yusqiyehu min tînetil xebal. Di Tînetil Xebal de tê. Got ya Resûlallah Tînetil Xebal çi ye? Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem Usaratu ehlî cehennem. Ew kêm û eda bin evê di nav leşê ehlê cehennemê de derdikevît û dê çîte devê wî de û dê wê vexwtin. Ew kesê berdewam bîtin ser vexwana ereqê, Xwedê Teala dê Tînetil Xebal dete wî roja qiyametê. Pêxember ya got sallallahu aleyhi ve sellem 40 roja îbadetê wî kesî qebîl nabît evê ereqê vexwt. Nivêja wî qebîl nabît 40 roja. Evê berdewamî bidête ser vexwarina ereqê. Rastî yanî musîbeteka geleka mezin e. Ereq vexwarin madê bêhuşker guneha wê gelek geleka mezin e. Hemî hemî ziyan û zarar û guneh aha ji vê ereqa henê çêdibin û ji madê bêhuşker çêdibin. Vêje ew tiştê girêdayî pê jî vebî wekî nargîlê û cigarê wekî me berînke gotî. Ewana jî vêt em hemî pê kolê bikeyn Eyalê xwe parêzîn, xêzana xwe civakê xwe parêzîn. Sehke heger dixtorek vigav kêl def me boye, bo me behsê ziyanê tu yê yê tenduristî kiribûne. Da bo me behsê meîdeyê ket ka çawa tesîr lê bît. Da behsê dilî ket ka çawa dil req bîtin û çawa şeryanê tu yê tu rastî nîtin. Da behsê Cihê mîzê ket. Dabêjtê mesela vêga vê efê ereqê geleyê vexwin cihê we yê mîzê, mîze we zîka çît. Yanî neşên seyterê û zaliyê ser xwe bikin. Û êşê di gultîska lê çêdibin û qurha meîdeyê ev êşê tenê hemî jê çêdibin. Bi rastî canibê iqtisadî jî gelek musîbeteka mezin e ku salane Emrîka sîh milyon dolara xisaret bît bes mesela yanî ev fewdiyet Şerê mixederata û şerê Iraqê. Û heke tu sehke ser astê cîhanê ew rêdanê çêdibin. 90 sadê rêdanê seyara ev ê li Fransa çêdibin sebebê ew e sayiq şofêr yê sekran e be madê bêhuşker û Iraqê divexwarî. 30 sadê 45 sadê ne 46 sadê 46 sadê Fransa. Ew rîdanê di kuştinê çê dibin egerê wê sera Iraqê û mixederata ye. Bi hemî hêza xwe Emrîka hat ku vê Iraqê bi rastî nîtin neşe bi rastî nîtin. Belê heke em sehkene ayînê Îslamê, ayînê Îslamê nîşan me dide ne bi quwetê ne bi hêzê tu neşê xelkî bi rastî nî. Belê bi hêza îmanê, bi hêza fikirê, bi hêza qenaetê, bi hêza têgihandinê, bi hêza hindê bi te qenaet çêbît ku belê bira ereq heram e, guneh e, ziyan e, neke. Hingî wextê Quran hatiye xarê gotê înnemel xemr, gotê fehel entum muntehûn yanî Medînê di bitlêt ereqê û denêt ereqê şikandin û heft roja bêhna ereqê li Medînê xilas nebû. Belê hemiya gotê inteheyna Rabbo inteheyna û êkser bisilmana ereq hêla. Bi quweta çi? Bi quweta îmanê, bi quweta eqîdê, bi quweta îslamê ku wextê gotî ez bisilman im, ez xudan bawer im, ez bawerdar im, evê welê kir ku bisilman ereqê nevexwin. Vêca eger me bivêtin komelgeha me ya paqij bîtin, divêtin em bi rêka dînî, bi rêka îslamê, bi rêka qenaetê em komelgeha xwe parêzin ji vê. Rastî babet gelekî berfireh e, belê em dê vêrê bi dîmahîk înîn heta xelekek ku dê em hûn gihêne fêk û du Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.